jî kesin ji xwepêşindana bi min re nin. Li vê dekê îro daxwazê we çi ye? Daxwaza me em vegerin bajarê xwe. Heft sal in di nava zor û zehmetiyê de koçberêkî pir zehmet em jiyan dikin êdî bes e yanî rastî jî. Yani çima her kes vegeriya bajarê xwe, hemû Sûriyê vegerî em serê kaniyê. Ma gelo em ne di erdnigariya Sûriyê de ne yanî çi me sûc kiriye hetanî îro ji bo me qedexe ye em derbasî malên milkê xwe bibin yanî ev kê yasa daye yanî. Ji bona wê wekî xelkê serê kaniyê xwepêşandeya me sereke ev e ku em dengê xwe bigihîne muhafiz. Lê mixabin ev serê saetekê em li vê rekê ber vê tava hanê de vê germayê hanê de Dayikên mezin bi me re ne, zarok bi me re ne, muhafiz ji hindî derneketiye. Yani ev çi heq e? Ma ne nûnertiya me dike. Ma ne gotinekî wan hebû digot ê ku bixwaze telefona min bike ez ê derkevime. Çima heta niha derneketiye? Xelkê Serêkaniyê heft sal tenê hate hiştin, heta îro jî bi tenê hatiye hiştin ji bona wê kes ji bo Serêkaniyê tu karî nake yani. We ti têkilî bi hikûmetê riyan bi muhafiz kiriye we hewl da hûn bibînin? Yani ana me ji wan re gotibû ew jî haya wan jî heyî çalakîkî me hene. Lê mixabin yanî dibêjin karê me çêbûye yanî gelo mijara Serêkaniyê weke Serêkanî ma ne girêdayî mihefaza Hesekê ye. Ji vê Serêkaniyê girîngtir çi kar heye? Hero jî vînê wan hene, hero karê wan hene. Têkiliya me wekî xelkê Serêkaniyê bi wan re hene soza didin, diçin du meha sê çar meha li me vedigerin. Gelo rojekê ku xelkê me yê kampê derbas dike zor û zehmet e yanî ne bê kerebe bê av ez tehedî dikim yek ji berpirsên ku têne vê rekê Biçin kampa Serêkanî ya kampa wan Şukanî saetekê tenê di konan de bê kerebê bê av derbas bikin. Kele wê çawa derbas bikine? Ji bona wê ew sozê din jî pêk naynine yanî. Hêvî dike ji bo gavê Serêkanî bê avê tên yanî. Saet xweş.